Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê bîstê Nîsanê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Ser pêngavên dawî ji bo pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hat zanîn ku Goran bi merc razî bûye cîgirek dê bo Serokê Herêmê bê zêdekirin. Endameke Serokatiya Partiya Demokrat ya Kurdistanê eşkere dike li gel Goran bigihînin rêkeftinekê li ser zêdekirina cîgirek dê bo Serokê Herêma Kurdistanê. Endamekî Civata Goranê jî dibêje Yekîtî ya Niştîmanî ya Kurdistanê hev da astengan bo rêkeftina ya pdk û Goranê çêke lê çê nebû. Yênkê ji aliyê xwe ve dawî bi danûstandinan aniye. Çimkî ev li gel PDK'ê rêkeftina aliyê din yê veşartî bo ew ê axaftinê ev e rêkeftina navbera pdk û YNK'ê li ser posta cigirê serokê herêmê hatiye kirin. Gor zanyariyan Goran li beramber wergirtina postê din qebûl kiriye û cigirekî din bo serokê herêmê bê zêdekirin bo YNK'ê û cigirek bo Goranê. Biryar e jî zûtirîn dem pdk û Goran bi hev re bicivin. Hemen demê Sekreterê Civata Niştîmanî ya Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê ragihand, Em li gel Partiya Demokrat ya Kurdistanê rêk kevtin ser pişikdarî di kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ti asteng di navbera me de nemane. Derdora 80 rojan li ser hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê re derbas bûye lê belê heta niha kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê nehatiye pêkanîn. Sedema sereke ya pêknehatina kabîneta nû ya hikûmetê ji ber rêknekeftina Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî Kurdistanê bi sedema daxwazên zêde yên YNK'ê bo beşdariya hikûmetê de ye. Tevî çend gerên danûstandinan pdk û YNK nekarîne ser çaweya beşdariya YNK'ê hikûmeta nû de bigihîjin hevkirinekê. Ji bo pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê pdk Tevgera Goranî re rêkeftin îmze kiriye û di kabîneta wê carê de ku pdk tê pêk bîne, Goran dê hevbeşekî sereke yê PDK'ê be. Heftiya borî Êzdiyan dest pîrozkirina Çarşema Sor kir. Di çand û jiyana civata Êzdiyan de Çarşema Sor xwedî cihekî pir giring e. Li gor baweriya ola Êzdî ciyan di vê rojê de çêbûye û Tawusê Melek ji ezman de ketiye erdê. Di vê rojê de roj tîna xwe zêdetir dike, dar û ber, çol û çiya bi kulîlkan dixemilin. Kurdên Êzdî lalişê bi mûman pêşwazî li sersala xwe ya nû kirin. Hezaran kes, ji mêr, jin û zarokên Êzîdiyan li parêzgehê Lalişê ku dikeve devera Şêxwan ya ser parêzgeha Duhokê, Herêma Kurdistanê êvara Sêşemê ji bo pîrozkirina cejna Çarşema Sor li hev civiyan. Çarşema Sor de civaka Êzdî li xwekirina kincên xwe yên Kurdî diçin parêzgehên xwe û bi taybet parêzgeha Lalişê û bi wêxistina mûman pêşwazî li sersala nû ya Êzîdî dikin. Çawa me got êvara roja Sêşemê Êzîdî xwe li Çarşema Sor re amade dikin û diçin parêzgeha Lalişê û 366 mûm û çirayên hil dikin û çend rêûrisman pêşwazî li vê cejna xwe ya ayînî dikin. Em jî cejna Çarşema Sor li Kurdên Êzidî û li tewaya Kurdan pîroz dikin û hêvî dikin ku her roja wan wisa bi şayî û serfirazî be. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku di roja cejna Çarşema Sor hevdeyê Nîsanê hemû dem û dezgehên hikûmetê de betlaneya fermî be. Berdevkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn Dizeyî ji bo cejna Çarşema Sor peyamek belav kir û cejna Çarşema Sor li Kurdên Êzidî pîroz kir. Sefîn Dizeyî hêvî xwest ku bi hatina vê cejnê yekrêziya navmala Kurdî pêz bibe. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk 11 jin û zarokên Êzdî yên ji destê DAIŞ'ê rizgar kirine radestî Mala Êzdiyan kir. Hat zanîn Mala Êzdiyan li herêma Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê pewanhengiya li gel rêveberiya Kampa Holê ya Koçberan 11 jin û zarokên ji destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin ji Sêdê wergirtin. Piştî rizgarkirina tewaya navçeyên Rojhilatê Firatê û bi dawîhatina desthilata DAIŞ'ê li Baxozê, HSD karî bi dehan jin û zarokên Êzdî yên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin rizgar bikin. Piştî rizgarkirina van welatiyan mala Êzdiyan li Rojavayê Kurdistanê û kesên rizgarbûyî vegerandin bo Herêma Kurdistanê. Her wiha li Herêma Kurdistanê jî komîteyeke bilind bo pêşwazîkirina û dûvçûna dosya Êzdiyên windabûyî heye û di rêya vê komîteyê re kesên rizgarkirî vedigerin Şengalê. Heftiya borî herva 27 jin û zarokek Êzdî tevî zarokekî misilman ku ji mezheba Şîî ye ji destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin û vegeriyan Başûrê Kurdistanê. Yek ji xizmên di rizgarbûyîna dibêje kî alîkarî kiribe çi hikûmeta navendê çi Herêma Kurdistanê çi YPG û YPJ em gelek memnûn in. Kesên hatine rizgarkirin li deh gund û komelgehên ser bi navçeya Şengalê ne. Her yek ji van çîrokên wan yên zelûl yên dema bin destê DAIŞ'ê hene. 27 jin û zarokên hatin rizgarkirin û zarokekî misilman yê Şîî ji navçeya Tileferê ji navan de ye. Piraniya van zarokan jî zimanê dayikê ji bîr kirine. Nêzîkî sê mehan zêdetir 200 jin û zarokên Êzîdiyan ji Rojavayê Kurdistanê û devera Baxozê hatine rizgarkirin. Paytexta Fransa Parîsê 14 zarokên Êzidî ku di êrîşên DAIŞ'ê de yan dayik yan bav yan jî her du ji dest dane beşdarî merasîmekê bûn. Senatoreke Fransî ku beşdarî merasîmê bibû ragihand ku Fransa amade ye bi sedan zarokên Êzidî ji bo perwerdeyê bibe Fransa û dîsa vegerîne. Nûnerê Herêma Kurdistanê yê li Parîsê jî da zanîn ku çend projeyên nû yên Fransa yên koçberên Herêma Kurdistanê hene. Rûyê van zarokan weke zarokên hevtemenê van bi ken û geş e lê belê ezmûneke van ya tehl heye ji ber ku ev qurbaniyên şerê DAIŞ'ê ne. Ev zarokên Êzdî ji kampa Xankê ya Herêma Kurdistanê ve çûne Fransayê da ku beşdarî meresîma Parîsê bibin. Sînatora navdar ya Fransayê di meresîmê de rûyên van zarokên Êzdî ku hêsir serdabarî ne maç dike û dixwaze alîkariya her rizgarbûyeke Êzdî re tercîheke ciyanê bê were kirin da ku vegerin ser axa bab û kalên xwe. Çûna van zarokên Êzidî bo Parîsê bi hevkarî û piştevaniya hejmarek saziyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Fransayê Elî Dolemerî jî tekezî li ser alîkariya Parîsê bo koçberên Êzidî û Krîstiyan kir. Welatiyên Efrînê bang li rêxistinên mirovî û yasayî dikin ku hejmarek ji karên wan zêdetir ji heft mehan ve ji alî grûpên çekdar ve hatine revandin û daxwaza diyarkirina çarenivîsa wan dikin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kir. Welatiyên gundê Çoqê, Dargîr û Xelnîrê yên ser bajarê Efrînê bang rêxistinên mirovî û yasayî dikin ku 11 kes ji kurê wan zêdetir heft mehan ve ji alî grûpa El Hemzet û ser bi artêşa Tirkiyê ve hatine revandin û daxwaz ji wan rêxistinan dikin bi hevara wan ve bên û çarenivîsa kurê wan diyar bikin. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser vê ve zêdetir salekê ve ye Efrîn dagir kiriye û ji bilî dizî, talan, destdanîna ser mal û milkên xelkê, bi hezaran welatiyên Kurd yên Efrînê revandine û hê jî direvînin. Her wiha li hember azadkirina her girtiyekê jî daxwaza pareke mezin ji perayan dikin. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar bircên hêlên telefon û înternetê yên kompaniyên Sûrî MTN Sûriye û Sûriya Tel herêma Efrînê hildiweşîne. Navenda Medyayê ya Efrînê belav kir, hêzên Tirkî û grûpên çekdar yên ser vê va roja yazdeh vê mehê birca pêwendiyên telefon û înternetê ya kampanya Syria Tel gundê Meydankê hilweşand û plan dike bircên kompaniyên Tirkî li cihê van dane. Her wiha da zanîn berî demekê jî grûpên çekdar birca kampanya MTN Sûriyê li navçeya Cinderêsê rakiribûn. Wê navendê diyar kir, niha li herêma Efrînê tenê hêlên pêwendiyên telefonî û înternetê yên Tirkiyê hene û ev jî di bin çavdêriya îstixbarata Tirkiyeyê de ne. Ser armanca rakirina van bircên kampanyên Sûrî diyar kir, armanca îstixbarata Tirkiyê ji li bircên kampanyên Sûrî ew e ev xwe xizmeta telefon û înternetê li Efrînê dabîn bike ji bo pêsanî çavdêriyê ji çalakvanan bike. Piştî ku hêzên hikûmeta Sûrî ala xwe li navenda bajarokê Tel Rifatê bilind kirin, rewş û siberoja wî bajarî ketiye rojevê û tê gotin ku li piştî perdê rêkeftineke Rûsî Tirkiye ye ku Yekînayên Parastina Gel ji Tel Rifatê bê derxistin. Roja dehê Nîsanê di merasîmekê de beşdariya berpirsên Partiya Baas ya Sûrî, hêzên hikûmeta Sûrî ala xwe li ser girê naverasta bajarokê Tel Rifatê bilind kirin. Piştî bilindkirina ala Sûrî, raportên hevdij derbarê vekişandin û mayîna hêzên Rûsyayê li bajarokê Tel Rifat, Mînîks û derdora wan de tên belavkirin. Gor van zanyariyan di şemê 15 Nîsanê berî nîvro hêzên Rûsî ji nav bajarokê Tel Rifatê hatiye kişandin. Lê li gor hin agadariyên din ê hêzên Rûsî hêj li nav Tel Rifatê ne. Elî Bedran parêzer û çalakvanek ku bi xwe xelkê Tel Rifatê ye û koordînatorê berê yê Artêşa Niştîmanî ya Sûrî bûye, got, Tenê beşek ji hêz û erebeyên Rûsî ji Tel Rifatê derketine û heta niha hêzên Rûsî li nav bajêr hene. Ji nav bajarê Tel Rifatê. Çavkaniyekê nêzîkê Rêveberiya Xweser da zanîn ku heta niha hêzên YPG, Rûsya û Sûrî di rifatê ne. Ji devera Şêrawe jî ku 12 gundên vê hêj di destê YPG'ê de ne, roja 15 Sibata 2016 hêzên YPG û hevpeymanên wê derbazî bajarokê Til Rifatê bûbûn. Her wiha roja 29 Tebaxê 2017 jî hêzên Rûsî derbazê Til Rifatê bûbûn. Piştî êrîşa Tirkiyê bo ser Efrînê û piştî ku di 18 Adara 2018 de ev herêma Rojavayê Kurdistanê kete bin kontrola Tirkiyê, hêzên YPG yên Efrînê û Rêveberiya Xweser ya Efrînê derbazê Til Rifatê û herêma Şembayê bûn. Giringiya Til Rifatê ji wê yekê tê ku li devera Şeyba bajarokê herî nêzîkî sînorê Tirkiyê ku hêzên YPG'ê lê hene û herwiha Firokxanaya Mînîsk ya leşkerî jî Bakurê Rojavayê Til Rifatê ye. Di encama êrîşeke çekdarên DAIŞ'ê li parêzgeha Hemsê 15 leşker û çekdarên hikûmeta Sûrî hatin kuştin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan belav kiriye çekdarên DAIŞ'ê êrîşê hêzên hikûmeta Sûrî û çekdarên bi ser vê li devera El Kulum ya bakurê bajarê Tedmîr Palmîrayê parêzgeha Hemsê kiriye. Di encamê de herî kêm 15 leşker û çekdar hatine kuştin bê ku behsa ziyanên DAIŞ'ê eşkere bike. Gelek navçeyên Sûrî ku li parêzgeha Hemsê dikeve heta niha di bin kontrola DAIŞ'ê de ye. Hevserokê Encûmena Zakonsaz li Kantona Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê de daxuya kirin ku tu pirsgirêkên van vekirina ofîsên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê re tune ne û got eger pirsgirêk derkevin ev dikarin rêveberiya xwe ser vegerin. Hevserokê Encûmena Zakonsaz Hekem Xelo herwiha eşkere kir eger YNKS ofîsê xwe veke dibe ku ev bibe pêngavek ji bo avakirina baweriyê di navbera YNKS û rêveberiya xwe ser de û nehiştina nakokî û pirsgirêkan. Roja Yekşema vê hefteyê 13 Nîsanê Tevgera Çaksazî ya Kurdî li Sûrê ku yek ji partiyên endamê YNKS'ê ye, nehemîn salvegera damezrandina xwe de ofîsa xwe li bajarê Qamişloyê vekir. PDK Sûriyê jî pêşwazî li vê pêngavê kiriye û Sekreterê Polîtburoya PDK Sûriyê Mihemed Îsmaîl di vê navberê de jî ragihand, Vekirina ofîsan karê wan baştir dibe. Evî herwiha daxwaz kir ku bi vekirina ofîsên partiyên YNKS'ê re divê rê li ber azadiya karê siyasî jî Rojavayê Kurdistanê bê vekirin. Nûnerê taybet yê Amerîka bo Sûriyê James Jeffrey di konferansa 37emîn ya Konseya Hevkariya Amerîka Tirkiyeyê de di mijara xebatên xwe yên bi Tirkiyeyê re bo Sûriyê axivî û wiha got, Em û Tirkiye bi hev re ser herêmeke bewle ku YPG tê de nebe dixebitin. Tirkiye û Amerîka niha û dîrokê de hevkariyeke wan ya xurt ya jeostratejîk heye. Jeffrey ragihand ku gelek tişt hene divê li Sûriyeyê bên kirin û rejîma Esed divê dev sîlhên kîmyayê û nukleerî berde. Divê Sûriye nabe hêlîna terorîstan û Îranî vegerin malên xwe. Hevşaredarên bajarê mezin yên Diyarbekirê yên HDP'ê pesendameya şaredarbûnê ji Komîsyona Hilbijartinê ya Diyarbekirê wergirtin. Hevşaredarê Diyarbekirê Selcûl Mizraklî kombûneke rojnamevanî ragihand ji bo şaredariya bajarê mezin ya Diyarbekirê dadperwerî bi ser ketiye lê li bajarokê Rezanê şaredarî ji bo weke neyasayî hatiye standin û hiqûq bin ketiye. Piştî civîna rojnamevaniyê Hevşaredariya Diyarbekirê Hulya Akolgam got, Soza ku me dabû gelê xwe ku em ê van ji qeyûman xilas bikin me bi cî anî. Ji îro û pê ve jî em ê dîsa bi gelê xwe re xebata xwe berdewam bikin. Bakurê Kurdistan bajarê Çolemêrg Geverê pesendên serokên bajarvaniyan yên HDP'ê hatin radestkirin. Li gel serokê bajarvaniyên Geverê endamên meclîsan jî pesendên xwe wergirtin. Li Geverê hevserokê belediyê û meclîsên bajar berî du rojan bi rê û rismekê dest bi karê xwe kirin. Namzetên bajarvaniyên HDP'ê ku dereng tên radestkirin û ne bajarvanî jî biryarnameya rewşa awerte ve hatine desteserkirinê. Partiya Demokratîk ya Gelan li dijî nedana pesendnamayê xwest ku li Diyarbekirê çalakiya nerazîbûnê li dar bixe. Çalakiyê de alozî derketin û du parlamenterên HDP'ê birîndar bûn. Namzetê HDP'ê yê navçeyê Rezan Zeyad Çeylan nedana pesendnamayê wekî binpêkirina mafê gelan dinirxîne, lê belê Serokê Rêveberiya Partiya Dad ya Geşdanê AK Partiyê yê Diyarbekirê gotinên binpêkirina mafê gel red dike û dibêje Komîsyona Hilbijartinê li gor yasayan pesendname da namzetên van. Li Parka Kaşiyolu ya navenda Diyarbekirê ku peykarê mafê mirovan heye, parlamenter, hevserok û rêvebirên HDP'ê û hejmareke welatiyan xwestin ku ber peykarê mafê mirovan biryara Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan ya derbarê nedana pesendname û rewşa çalakvanên ku ji 160 rojî zêdetir e di greva birçîbûnê de ne daxuyaniyeke rojnamegerî bidin. Lê hêzên ewlekariyê ragihandin ku civîna wan ya li parkê ne yasayî ye, bi wê destlêverdana haziran kir. Di aloziyê de her du parlamenterên HDP'ê yên. yên Diyarbekirê ber bandora ava şid birîndar bûn. Her du parlamenter li nexweşxaneyeke taybet tên dermankirin. Şalê din va namzedê HDP'ê yê navçeya Rezan ku di hilbijartinan heftê selefên dengan girtibûn jî bertek nîşana helwesta Komîsyona Hilbijartin û Şaredarê AK Partiyê yê Rezan da. Rêveberên HDP'ê ameje dikin ku dê çalakiyên nerazîbûna li hember biryara Komîsyona Hilbijartinê berdewam bin. Namzetên HDP'ê yên Bakurê Kurdistanê yên bajarê Merdînê Ahmet Turk û Fîgen Altindag di şemê pesendên xwe yên Serokatiya Şaredariya Merdînê ji komîsyona bilind wergirtin. Ahmet Turk dema wergirtina pesendan de axaftinek kir û got ew gelek spasiya gelê Merdînê dikin û ew ê xizmeta gelê xwe bê cidayî berdewam bikin. Hevserokê Bajarvaniya Mêrdînê Ahmet Turk da zanîn ew ê projeyên awedankirin û geşepêdanê berdewam bikin. Li 89 girtîgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê zêdetir 2000 girtî di greva birçîbûnê de ne. Roja 22 Nîsanê biryar e ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hejmareke zêde ya çalakvanên mafê mirovan ber bi Wezareta Dadê ya Tirkiyeyê ve bimeşin. Daxwaza sereke ya girtiyê di greva birçîbûnê de ne, rakirina îzolasya li ser Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan e. Komeleyên mafê mirovan jî bi sazî û dezgehên peywendîder re dest bi danûstandinan kirine. Lê heta niha jî pirsgirêkên heyî çareser nebû. Roja 22 mehê biryareka ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hejmareke çalakvanên mafê mirovan ji Enqerê bicivin û ber Wezareta Dadê ya Tirkiyeyê ve bimeşin. Revangeha Sûrî ya Mafê Mirovan belav kiriye DAIŞ'ê zêdetir 500 girtiyên Kurd xelkê Kobanê û Minbîc Reqayê kuştiye. Gor çend belgeyên ji aliyê Revangehê ve hatine belavkirin, dema bajarê Reqayê di bin kontrola DAIŞ'ê de bû, zêdetirî 1700 girtiyên li cem xwe kuştiye ku di nav de 500 girtiyên Kurd hebûn û xelkê bajarên Kobanê, Minbîc û çend bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê bûn. Her li gor Rewangehê DAIŞ'ê ev girtî di gorên kom de veşartin. Heta niha daxwaz û nerazîbûnên kes û karên girtiyan bi taybet li Kobanê berdewam in ji bo naskirina çarenivîsa wan. Lê ji aliyê hevpeymanan HSD ve tu daxuyanî nehatiye dan ku çekdarên DAIŞ'ê yên hatine girtin çi zanyariyan didin. Hikûmeta Sûriyê bi riya Îranê re du peyam ji hikûmeta Tirkiyeyê re birê dike. Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf roja Sêşemê serdana Tirkiyeyê kir û digel Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu civiya û piştî civînê bersîva pirsên rojnamevanan dan. Zerîf ragihand wî ji hikûmeta Sûriyeyê du peyama bo Tirkiyeyê anîne lê wî derbarê naveroka wan de tu agahî nedan. Wezîrê Derve yê Îranê ser vexwendina Serokê Sûriyê serdana Sûriyê kiribû û li gel Serokê wî welatî Beşar Esed û Wezîrê Derve civiyabû. Medya Îranî ragihand ji bo aktîvkirina peymanên di navbera Sûriyê û Tirkiyeyê de Zerîf ji piştî Sûriyê serdana Tirkiyeyê dike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan Enqereyê pêşwaziya Wezîrê Derve yê Îranê kir. Civînê de dorpêç û biryarên Amerîka li ser Îranê û rewşa Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Wezîrê Derve yê Îranê Cewad Zerîf piştî hevdîtinên bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu re şêla Serokkomarê Tirkiyeyê ve hat pêşwazîkirin. Gor agahiyan civîna Erdogan û Zerîf demjimêreke zêdetir dom kir û Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu jî civînê de amade bû. Hat destnîşankirin civînê de biryarên dorpêça Amerîka yên li ser Îranê wek rêxistina terorê, nasandina Supaya Pasdaran û çareseriya krîza Sûriyê hatiye gotûbêjkirin. Wezîrê Derve yê Îranê piştî serdana Şamê hin pêşniyarên Şamê bo Enqerê biribûn û tê destnîşankirin Tehran dixwaze Şam û Enqere dest pêwendiyên rasterast bikin. Hember bi terorîst nasandina Supaya Pasdaran Parlamentoya Îranê jî nasandina artêşa Amerîkayê bi terorîst pejirand. Li gor vê projeyasayê Îran hêzên fermandayê navendî yên Amerîka ku hemû hêzên wî welatî li Rojhilata Navîn û Bakurê Rojhilatê Afrîka li xwe digire terorîst bi nav dike û her cure pêwendî û alîkarî jî gel van hêzan wek karê terorî hesab dike. Di vê projeyasayê de hikûmeta Îranê tê raspardin ku di çarçoveya bernameya Civata Bilind ya Asayîşa Neteweyî ya Îranê de bersîva hemû van kiryarên Amerîka bide ku berjewendiyên Îranê dixe metirsiyê de. Deng û behsên ciyanê. Roja Duşemê bi şev li Parîsê agir bi dêra dîrokî ya Notre Damê ket û tevî hemû hevldanên tîmên agirvemirandinê beşeke mezin ji vê bînayê dîrokî di bûyarê de şewitî. Tîmên taybet yên agirvemirandinê bi zêdetir ji 400 karmendên xwe hewl dan ku demeke zû de agir kontrol bikin û nehêlin ziyaneke mezin bigihîje dêra Notre Damê lê belê di hevldanên xwe de serkeftî nebûn û beşeke mezin ji vê şûnwarê dîrokî di vê bûyara şewatê de şewitî. Ji ber şewatê birca dêrê bi temamî herifî. Û ket xwarê. Heta niha sedema derketina agir nehatiye zanîn lê polîsa Parîsê dest bi lêkolînan kiriye. Serokê Fransayê Emmanuel Macron ku li cihê bûyarê amade bûbû ragihand, Weke hemiyan ez jî dilgiran im bi şewitandina vê bêhşirşime. Macron ji bo şopandina rewşê axaftina xwe ya heftena betal kir ku biryar bû şev li televîzyona Fransayê bê veşandin. Berdevkê Dêra Notre Dameê jî ragihandiye, beşeke mezin ji bînayê dêrê şewitiye ku gelek belgename û destnivîsên dîrokî tê de bûn. Dêra Notre Dame ya Parîsê ku dîroka wê vedigere bo zêdetir ji 850 sal berê û yek ji şûnwarên dîrokî yên herî navdar li Fransayê û cîhanê ye. Ev bînaya dîrokî di sala 1363 ya zayînî de hatiye avakirin. Her sal derdora 13 mîlyon geştyaran bo dîtina wê dêra dîrokî serdana Fransayê dikin. Serokê Fransa Emmanuel Macron diyar kir ku ew dixwazin ku ji nû ve avakirina dêra Notre Dameê pênc salan de biqedînin. Macron da zanîn ku dêra dê ji nû ve were avakirin hîn xweşiktir be. Hîn nayê zanîn ku agir ji ber çi çêbûye û ji bo lêkolîna wê şewatê dê 50 kes kar bikin. Serdozgerê Parîsê dabû zanîn ku li gor nêrîna wan yên pêşî şewat bi qestî çênebûye. Serokkomerê berê yê Peru Alan Garcia piştî polîs bo girtina wî ketin mala wî xwe bi çekekê kuşt. Rêberê Partiya Yekitiya Şoreşa Gel ya Amerîkî Alan Garcia li nexweşxanayê jiyana xwe ji dest da. Garcia li welatê xwe ji bo gendeliyê dihat tawanbarkirin û bo wî biryara girtinê hatibû dayîn. Wî ser îdîyên gendeliyê red kiribû û gotibû ku dijî wî zordastiya siyasî hatiye ragihandin. Wezîrê Navxwe yê Peru Carlos Moran diyar kir ku Garcia ji polîsan xwestiye ku bo axaftineke telefonê de destûrê bidin û piştî derî li ser xwe girtiye û dengê teqînê hatiye. Polîs diyar dikin ku Garcia li ser kursiyeke bi weke birîndar rûniştî bûye. Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê Hulusî Akar dibêje, erkê projeya mûşekên S 400 dê parastina Enqerê û Stenbolê be. Hulusî Akar ragihand, projeya S 400 pêwendiyên Enqere û Washingtonê têk nabe, ew ê çareseriyek levkirine peyda bikin. Her wiha wî got, sîstema berevaniya ezmanî ya Rûsiyê S 400 li gel teknîka NATOyê nabe, ev dê cuda be. Hêzên van yên tevîjê ku li gel NATOyê kar dikin naxin nav vê sîstemê. Wezîrê Bergiriyê Tirkiyê dibêje em dixwazin sîstema S-400 tenê ji bo parastina Enqere û Stenbolê erkdar bikin. Serokê Amerîka berî çend rojan dabû xuyakirin eger Tirkiye sîstema mûşekî ya S-400 ji Rûsyayê bikire dê rastî dorpêçeke aboriyê were. Guhdarên hêja, ev bû veşana deng û behs neftêkî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînit nava xêr û xweşiyê de.